Azad Osman endamê Encûmena Xwecihî ya li Efrînê ji Efrînê li gel min e kek Azad bi xêr hatî. Hejmareke ber bi çav ya Erebên hawirde û çekdar li Efrînê hîn mane yan Efrîn ji Erebên hawirde û çekdaran vala bû? Hîvar baş we hemiya re û destpêkê dixwazim pîroz bê cejna Remezanê li hemî me mêze dikin me dibînin. İnşallah rojin pêş ve rojin aştiya selametiyê li hemî Sûriyê bê. Kek Dilbixwîn bixwîn destpêkê dixwazim spasiyê te bikim. Ew bangê te kirîn û xelkê Efrînê vegerê Efrîn ev gelek cihê hurmetê. Ez spasiyê te dikim. Sax bî gelekî spas bi rastî em dixwazin vegerin yanî min berî niha jî got divê hûn vegerine mala xwe. Meselen ereba erebê ku di mala we de be nizanim dema ku xelk vegere erebên ku di malan de ne derdikevin yan na kek Azad. Zanê kek Dilbixwîne tiştî ji te re bêjim niha berî vê jî me got me got heya dinê germ bibe dinê germ bibe piraniyê xelkî nazih ê vegerin. Ji ber yanê pirik hene bajarê xwe malê xwe hedimîne. Bes eger dinê germ bibe imkaniyê heye ge kanibin yanê debara xwe derbas kin. Ev yek û ê din yanî ana em ji em ketin biharê em kanin bibên yanî piraniyê derket. Ev rojê berî îdê û di îdê de gelek makîne me erebe didîn xelk derdikevê derê. Lê ê mane û gelkî hindik in ez dibêm ê mane ew medrese dibistan werin girtin kes li Efrînê namîne yanî sedî nûd pêncê derkevin. Bi rastî xelkî mayî niha xelkî nazê Efrînê de mayî gelkî kêm e. Tu bibê hejmarek bi dest me de heye em nizanin yanî te hejmar ew nemane bi dest me de rastî. Belê. Lê 80% xelkî Efrînê vegeriye hene yani em dibînin xelkî. Piranî Erebên hawirde li ku derê mane kek Azad? Piranî li ku derê mane Ereb? Kêm di Efrînê de mane û hinek ê xastan mentiqê şerqî ê Raqê ê Dêrizûrê ê û derno Tebqa hinek mane ew piraniyê wan mane ê xelkê mentiqê şerqî. Lê ê Şamê piraniyê sedî nû çûn kêm mane. Lê ê ji ji giyo zêdetir mane xelkî ew ê ê min gotî mentiqê şerqî ye. Ew jî li bendê ne. Eger tiştin têkilîn çêbibin, eger mubadarak çêbibe ew ê jî vegerin. Baş e. Lê piranî Ew di Efrînê de ew mane û hinek ji xelkî Humsê ciyê bajarê Humsê ê xerib bûne. Rîf Humus ê kêlek Humsê hewna bajarê xerib bûne. Ew jî mane. Ew jî dostê me ne dibêjin eger dinê germ bibe û medrese xelis bin em ê herin. Grûpê çekdar mane yan na li Efrînê? Wala grûpê çekdar li cina mane. Li ber Reco hinkî mane. Ber Reco qitaeyê Reco hinek mane. û bilbilê nemane yanê ê piraniyê çûne lê berşiyê hindik mane ew jî mane yanê ew ê xwe nemane tu sultexa we nemane sultê xwe gelkî kêm bûye ji ber hêzê wan û esasî mezin çûne çûne bajara din yanê Baş e. Kêm mane lê sultê wan hergî derê kêm dibe roj kêm dibe lê ez tişt kî ji te re bêjim Bêje kerem. Imkên 15 va mehê yanê 10 roj din Imkên hew jî nemînin yan ew wek me re gotine belkî hew jî çend roj din derkevin. Weke berê binpêkirinan dikin yan na ew çekdarên ku mane? A na çekdar a niha çekdar sultê xwe nemane. Yani ew sultê berê xelk bigirtana û bo tamra zîna bin û îtîqala bikin na nemayî. Gelkî zeîf bûye. Hinek mane wek dibên kêm mane ewna siltê malî eger kanibin qezenckê bikin perene ji xelkê hêlkin belkî hew hinek mabin lê tu silta wan nemayî niha. Hundir Efrînê me piraniyê Efrînê û nahiyê dûrê gelkî kêm bûye niha. Şiyê rewşa wê çi ye kek Azad? Wala şî em mutebea dikin ew serokê meclîsê ew jî dostê me ye ew biraderê me dibên yanê ew mirovê ew hemşe piraniyê dostê wî mirovê wî derketin yani berî îdê bi çend roje derketin û her roj derdikevin heta emniyê wî û iqtisadiyê wî ew jî derketin lê hinek mane em nizane li bendê çi ne belkî hinek hene malê xwe hene tiştin xwe hene dixwazin bifroşin ew tiştê xelkê zeb kirine Yani dixwazin çarekî jê re bînin lê hewê jî derkevin. Baş e kek Azad, ew hêzên emnî, hêzên ewlekarî yên ku ketine Efrînê li cihê wan çekdaran, Kurd di nava wan de hene? Wallah heya niha tune no ev emin el am hatî emin el am mumessilê sulta wîzareta daxiliyê ey hikûmetê nû ye. Ewna derbas bûne hundir Efrînê di nefs di şurta eskeriyê de ne di esayîş de cî girtine li nahiye jî bela dibin. Roja ênê berî vê bi du roja yanê qafîla gelek mezin ji wana ji emin el am hat bela bû di Efrînê de. Me erebe dîn yanê dihatin ji Helebê. Bes em nizanin ku ci dibin. Hêzeke nîzamî ye kak Azad. Hêzeke nîzamî ye yanî binpêkirinan nake, xelkê nagire meselen yanî întîhakatan nake ew hêza ku hatiye li Efrînê bi cî bûye. Tenê min xwest bizanibim. Ev pirsek di ci de ye. Bi rastî heya niha ciyê ciyê hatine derbas bûne emn el am heta niha întihakat nekirine û eger tiştek bibe bi xelkî me re bi xelkî medenî re em gotinê vê re dikin yani wek gundina tê de mişkilen bûn me vê re got me bang lê kirin me em çûn yani wacibê xwe birin û çûn o xelkna eskerî bûn ew jî girtin li Ebîdanê eger ekîd hûn zanin we 20 yani li Ebîdanê teedel xelkê kirin hatin emn el am çûn ew no girtin. Tiştekî din dadgeh sîstema dadgehan mehkemeyan li Efrînê kar dike? Belê mehkeme heta niha kar dike. Lê em em li bendê ne ew jî yek ji ixtîraha ye ina dibê heykeliyê mehkemê werê guhartin. Heykeliyê yanê ew qadîn qadîn hene gereke nirînik ecer jê re çêbê ina konin cî xwe bigirin lê na bes vegerim pirsê tew selef heya niha hêzên Kurdî di nav emn el am de tune ne. Ew jî ciyê ew ê yan ew jî ciyê xwestekê me xwest ji biradera got got em ê vekin em ê vekin dewratna gi xelkî Efrînê ew jî derbas bin emn el am û kanibin ci bigirin. Baş e ev emn el am ev hêzên ku derbasî Efrînê bûne ji ku derê hatine? Ji Heleb hatine yan jî ji cihekî din? Na, ê piranî ji Helebê hatin û ji Idlibê hatine. Baş ev rêkeftina ku li Heleb kak Azad li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê hate kirin. Yanî bandora wê li ser Efrînê çêbû? Wiha kir ku xelk bêhtir vegerin Efrînê yan na? Wala ev ez ji te re bi rastî bibêm yanî mizdaqî. Xelkê Efrînê piraniyê xwe vegerî roja rejîm ketî û piştî wê heya mehekê. Bi rastî piraniyê vegerîn û her roj dihatin lê hindik dihatin hindik dihatin. Heta ev îtîfaqê çêbûye va têkilî çêbûye va rojna bi rastî ti tesîr xwe gelkî mezin tune bû. Ji ber ku xelkê me û Efrînê li Şêx Mesûd û Eşrefiyê Me kîngê dîn hatin roja eydê hatin hatin bi me re eyda xwe kirin û vegerîn. Ji ber ku xelkî Efrînê, Idil Eşrefî û Şêx Mûz piraniyê xaniyê xwe li wir hene. Yanê ne yanê ne nazîhin cî xwe dane. Lê hatin me dîn yanê li ser tirba me hev didî me pîroz kir eyd. Lê gotin em ê herin û em ê demek din kanibin vegerin. Bes bi rastî eger tu bibe tesîrê xwe tesîrê piraniyê em hêvî dikin ki bibe xelkî me û li Reqê yan li Cizîrê li ku derê bûye ew vegerin. Bes heta niha kes ji wan venegeriye. Gelekî spas Azad Osman endamê Encûmena Xwecihî ji Efrînê. Spas ji we hemiya re. Spas ji te.